Anîn em birîn cihekî ev milê Qeroçe dibêjinê pişta Boqirt e. Destpêkê em birîn wê deşt bû, deştayî bû, cihekî dûz bû, rast bû. Tiştek nebû yanî ne heşînetehek, ne darek, ne kevirek tiştek li wê derê wê derdê de nebûya. Milet jî wisan komî ser hev bû wisan nîqaş çêbûn saetên derdor û êvarî saet dor û sê re bû. Nîqaş çêbûn vi derê em namênîn vi derê ne cihê jiyanê ye, vi derê ne xweş e. Wisan ne hişînetiyek, ne darek, ne kevirek, ne avek tiştek vi derê nînin. Piştî wir saetekê wisan tedî mexmûr wek ev çiyaya wisa jê li dixweyî, ev hişînetihekî jî li vi derê dixweyî. Ji bo wê milet çehvî û fere diket. Digot ko em biçin wê derê ko ew çi hişînetî ye, ew çi çiyo ye, em tedî ji xwe em kurd daîmî di çiyo de daîmî ma xwe xilas kiriye û daîmî çiyo de me jiyan kiriye. Ji bo wê dema çavê wan ji çiyo dikevit û ber çiyo jî hişînetîk heye. Wisa çend rehspîn me gel yonetima wargehe wek em bêjin meclisa wê demê. Hatin serdana vi derê kirin. Dîtin ku hişînetiyek heye, avek heye. Piştî wê zivirîn hatin eynin saetê de yanî wê rojê de gotin em dixwazîn biçîn wê derê, niştecihî wê derê bibîn. Îdî têgil wê derê rûnîn. Wan jî qebûl kir. Em hatîn niha zêretî Mexmûr dikeve xwarê wargehe. Navbera me û Mexmûra jêr de goristana Mexmûr heye. Kêla gowa em hatîn wê derê. Ew ava em behs jî dikîn, ew şînatî em behs jî dikîn di hema di wê xetê de bî. Cihek jê re digotinê germav. Avekî yanî hem heriya we hem jî ava we ji bo min bijîn wek îlacî kurdî, wek milî tenduristî de baş bû. Milet hem heriya wî bi kar tanî. Hem jî ava wî bi mano heço nexweşiyekî û hebûn diçû xwe li we avê dida. Ew avê wê demê hebû. Îca em hatîn vi derê nîşticih bûn. Te wê avê de wisan milet carna ji bo hem şuştine hem em bijîn balavkirine betaniyên xwe, cilên xwe an şuştina xwe wê derê de kar tanîn. Wisan dem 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 wisa ser re derbas bû. Îşte biryar ji alî Rêveberiya wargehê ya wê demê ve meclisa wargehe hat dayîn ku we avê derdora we hinekî hem ji bo av cihekî em bêjin xwezayî ye wê derê ew avê diheriketine hem ji bo tenduristî hem jî ji bo hişînetî ji bo pêwîstiyên xwe yên şuştin veşuştine cihekî wek dîrokî jî diyar bû. Tamam belkî tu şekl û şemayekî wisa nehatibû dayîn derdora we de. So biryar hat girtin ev keviran şeklek bê dayîna wê wek cihekî dîrokî tarîxî bimînit û ew avê jî wisakî wê derê de diherikit nav wargehê de diçe. Wê demê biryar hat girtin derdora wê hat çêkirin. İşte dem pê ve çû taybet heta 2007 heşt jî Enê heft heşt salan wisan ew avê dewam kir. Dewam kir ew avê hebû. Piştî ev lêdana bîra çêbû hem di menteqê de di wargehê de bîr zêde bûn. Tedî werz jî sal jî demsalê jî tên guhartin. Yanî sal jî tên guhartin. Dem dem wisan keş û hewaya dinyayê jî tê diguhartin. Ji bo vê hê ew avê jî hêdî hêdî li kêma da. Hêdî hêdî li kêma de heta nêzîkî 2010 wan derdora re avê êdî nema av çikiya nema. Ê ew cih heta nûge ev nêzîkî 12 13 salan e ev cih wisa kî huşk biya. Av tê de nînin. Ê niha ew der wisa wek cihekî em bêjin çawan wek dîrokî maye eyn kevirê wî, eyn cihê wî ewê wî maye. Van demîn dawî girêdayî mesela em bêjin wek milî werzîşê de. Milî werzîşê de hatiye bi kar anîn tedî ew erdê wî jî wisa cihekî teqrîben 50 metre 30 metre wisa firahî û pehnahiya we heye. Mes mirov dikare bêje wisa cihekî wek volaybol e. Wisa ciwanên wi semtê ji bo xwe wisa paqij kirin, temîz kirin, cihekî wek volaybol tê de çêkirin û rojane wisa werzîş tê de dikirin, volaybol tê de oyun dikirin, dileyştin. Ew wisa maya niha wek şaredarî me sala derbasbirî jî me nîqaş kir ser wê, ew der qepat bibit, em çi lê bikîn, çawa çê bikîn, şekilge çawa bidînê, ew cih wek cihekî dîrokî bimênitin. Çimkû me nexwestiye em wê derê qepat bikîn ber ku cihekî dîrokî ye. Tabii dema em nehatîn wargehe wê demê çadir hebû, naylon hebûn. Yanî jiyana here gele zehmet bû. Dinya berî hovînê diçe. Em ketibûn hema hemen werza hovînê de. Bihar dawî lê hat bû. Ji ber wê yanî bin wan çadira de zehmetî me dikêşaye. Ew avê jî bû delîlek ji bo me. Yanî ew ava germavê ji bo wargehê, miletê wargehê bû delîlek. Hem milê milê şuştin veşuştin de, milê çêkirina blokên herî de. Mesela 80% wê demê xaniyên ku wê demê hatin çêkirin blokên herî dihatin çêkirin ber wê avê dihat çêkirin. Heywanê wargehê wek milê mesela em bêjin lawirvanî lawirin ku di wargehê de heywanê ku hebû herçî 10 bizin, 10 mêh, 10 pazê wan hebe çêlekî ku tiştekî we hebe ser wê avê avdanî dikir. Yanî mirov dikare bêje te menteqa mesela bijî milî semta çar li ber avê wisa tu wê de diherikî wek cihekî wek mêrga hebû. Li wê derê mesela milet diçû heta li wê derê pazê xwe nîvro bêrî dikir. Diçûn bêrî wek çand mesela ser memleketê xwe em diçûn zozanan, em diçûn berpaz, em diçûn bêrî. Eyn wisakî vê derê wisan delîlekî wisa ji wargeh re çêbû vî û avê. Yanî milî çandinî de, milî lawirvanî de, milî şuştin veşuştinî de, milî çêkirina bloko de ji bo xaniyan di hemî milê xwe de îstîfadeyekî zêde da wargehe. Bes tedî ji bo hişkesaliya dinya ye, wers tên solane son milê ewê de meteorolojî meselen ew tê di guhertin, guhertinên milê hişkesalî de çê dibin. Şeş heft sala heşt sala dewam nekir. Av hemî çika. Yanî bandora xwe li ser wargehê kir. Hem milê me ew tiştên me behs kirî de van milan de bandora xwe men tehsîrekî mezin li ser wargehê kir. Çimkî ew çavkaniyekê bû ji bo çandinî dibû, ji bo tenduristî dibû, ji bo her tiştekê dibû. Bes çik qepatbûna we avê, çikbûna we avê tehsîrekî xwe yî mezin li ser wargehê kiribû mile dema tu bêjim. Yani ev cihê germa ve dema av tedî av ber herekî avekî mezin mezin jî bû yanî avekî wisa bêj nebû te qederê belkî heft şeş heft înç av wi der diherikî ji wi serkehniyê wi derdiket. Tabî li gorî lêkolînên me kirî li gorî pirs yanî me ji derdor rihspî mezinên mexmûr me pirsyar kirî ev avê kevin de hebû derdora wi ava germavê de du çend çeşît serêkehinîn cuda hebûn. Mesela digotin avek li wê derê hebû yanî kaniyek hebû şîrîn bû. Kaniyek dî hebû ava wî rengê yanî du sê nuqta re rengên cuda derdiketin. Tedî ava germavê xwe rengê wî spî ye. Bes ava şîrîn jî diyar e. Bes got rengên cuda derdiketin. Me wisan pirsyar kir, me lêkolîn kir. Ji bilê wê jî mesela ew avê berê de mesela wextê em hêj nehatîn wargehê milet dihat wê derê ava şîrîn ji xwe re dibir. Tabî me got şeş heft heft şeş an heft înç av ji wê derê diçe hatibû dirustkirin wisan bi şeklê beton konkrît hatibû çêkirin cih hatibûn çêkirin li ber wê tiştê ku wisan me dîtî tenê yek aş hebû. Yani ew avê. Pasşoyek hebû, aşek hebû. Yanî cê ku pas lê dihat şiştin, wisa çêkiribûn. Aşekî jî ew aş tarîxa wan nayê zanîn. 100 sal e, 200 sal e, 300 sal e tarîxa aş nayê zanîn ema aşêş hebû, pasşo jî hebûye. Heyatekî yo ma rovî çi gamê çî cehgidî bînîn. Em ê çî cehgidî cido bînî. Hotin heta hoti zivirê hotin nikî ma dinya bê voro dirang. Wela miletê ma erebê xwe rê xiste em hotîn bin zêra de heye. Hoca ev ovo germovê heçkî ji her de wê da diçe. Wê da diçe heçî devê xwe dêne ser hemû dimîne ser re gêj dibe. Hegî sava çav ova bêhnî bixwaro wê kes nekore vexwin neyo vexwarinê ye. Herêkê şima çi binî dor ge ew dorê wek gozo. Ma em rûniştî ma çodira xwe donî binî. Roja dî yo dî ma hêre kir erebeyên me hotin ser re hotin donî pişt û germov. Çend roja em wan wê got Xwedê hûn ji neyhilin. Xwedê sedan gotiye ez ji xwe ne erzûq diwo ez ne av diwo ez ê çi rihê we ji. Rastî jî wehmo sedan heye. Wela mecbûr bî em ê çi kî ma heywan hebî ma êdî hebî. Wela rojge am ji fû avê li celolê avê li hotê hotî hotî serê kehnî û germov. Em hotîn wê ma çodrê xwe ma ji donî em hotîn em hotî rexo germovê ma wela ma li rexo germovê bî. Veca avê gel germovê heçkî ji xwe cihê avo bêşohî ji xwe ti kesê nadikorî vexwin. Bes piştol û tehtê revî û vî piçkî şîrîn vî. Bi cilgê zorrigê xwe bonyosa bişişt ya heçî sirê xwe bonyosa heçî piçe herî ji dergê ve bonyo bola veviyo çî viyo ev çend milete berê xwe don germovê. Ev hacoyên ji dar ve ma nadizonin heçkî ev ovo germovê darmona çi ye hin kuli milil hin û tehtin heçkî ovo dibirin Heto ovo heçkî heriyo we herigî spî lê bî. Digala heçî yay kolkona ev herî pê re do soxe dibê. Heçkî ne heto miletî dêronî dêronî heçkî mixmîr wo diro hotin ma nazonî îlo cayê diya tehte digala ovo nexweşî pê soxe dibe. Heriyo hin kulik heçî kulik lê teht heriyo pê re do boş dibî. Ovo jî Eçkê hema ma xwe nêva dido. Yê xwe nêve yê bolo bi xwe bi kêsre xwe bi şo yê hegê herî mirî vî herî tonî tê da dişiştin weso. Ov bena ov jêr da tu çi deşta ha da dibîston ji binola kampê çêkirîn şe çendê heçkê ov sanişîfê da çi ji nêzîkê ovê bilêk çêdikirin. Bilêk çêdikirin kirin dibiston kirin çî mila dije axlevo heçkî dêrî û ovê bilêk çêdikirin. Heçî omongî pê ovê dibir ew omonê zangı dibir peritî. Heçkî kêrî ovo omono nata. Te heza tanikakî wir corê te pêlil tonî corê te ki zangı dibî kunif kun bî. Hingî ovê dijwor vî periton.